Her demeke rexstineke navxoyi ya navnetewi, bang li reveberiya xusel Rojavayê Kurdistanê dike, dakiryarên xwe dermafê çalakvan û siyasetmedaran rawestînin. Li vê barî Federaliya Sûriya mafên mirovan û ya ku ji çil rêxistin û dezgehan pêktî, di daxuyaniyekê de bang li asayiş û hêzên ewlehî yên girêdayî rêveberiya xusel kir, da bi awayekî lezgîn hemû endamên serkirdeya giştî ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye enekesî û yên ku di zindanên wê de ne bêmerc serbest berdin. Di heman demê de Federaliyê kiryarên asayiş û wekî revandin, zindankirin û binçavkirina bi darê zorê dermafê welatiyên Sûrî bigiştî û bi taybetî yên Kurd şermezar kir û metirsiya xwe li barê çarenivîsa wan anî ziman. Her wisa dazanîn got kiryarên asayîşan ne di çarçoveya yasayî de tên bikaranîn û got got agahî derbarê pêkanîna îşkenceyê li dijî girtiyan di zindanên rêveberiyê de hene. Tê zanîn ji beriya çend rojan ve asayîş û hêzên ewlehî yên girêdayî rêveberiya xusel Rojavayê Kurdistanê dest bi kampaniyeke girtinê berfireh der mafî endamên Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriye enekesê girine.